Belê di serî de em xêr hatine we dikin. Navê me Mîra Zozan e. Em jî weke malbatên girtiya. Îro em hane vê derê ê me daxuyanîk de ê weke hemû zanin ê di nozdehî mehê de ê pênc şervanî nêbeşê hatine girtin. Em jî li ser wî esasî ê ji nozdehî mehê de di nava liv û tevgerê de ne. Ê çi dayikên me, çi ciwanê me, çi meclisên me yanî bi giştî ez bêjim di nav ê liv û tevgerê de ne. Em naxwazin bi şer, em naxwazin bi Bi êrîşa em vî tiştî em hevalên xwe derxînin. Em dixwazin wisa bi rehetî bi biratî şervanên me berdin, hevalên me berdin. Dibêjin ew di lîsta teror de ne. Ew jî hemû êzdî ne. Ew şervan in. Ew ew ê di 2014 li beramberî dijmin kirine şer. Ew hevalên me ne ke 2014 Şingal ji DAIŞ vala kirîn, beramberî DAIŞ kirîn şer. Ew DAIŞê bûyî bela serê mirovahiyê. Yani di her cihî de ez bêjim serket di Şingal de ye beşê ez bêjim DAIŞ bin xist em jî vê yekê qebûl nakin ka çawa di hî jî ji xwe dayikê me çûbûne ba cêş gotibûn em dixwazin hûn zarokê me berdin cêş her roj dibêje îro sibê me berdin ya piş îdê me berdin ê îd xilas jî bûya hîn tiştek negotine me yanî bila hikûmeta Iraqê baş zanibe hege ji îro paş hege bersivik nedane me wê êrîşê me cûr bi cor bin ser we ne bi tenê em ê biçin berê Cihê wan ne bi tenê em ê biçin bêjin hevalên me berdin êrîşên me wê zaf bin niha Şingal weke bombegê ye. Bila nebêjin Şingal êdî weke berê ye. Heke niha di vê derê şer çêbû bi hezaran miletên êzdî, bi hezaran jinên êzdî, ciwanên êzdî wê rabin ser xwe li beramberî hikûmeta Iraqê şer bikin. Yani hikûmeta Iraqê di nav civaka êzdî de weke berê nayê hezkirin. Taybet piştî ciwanên êzdî digirin, piştî nêveşê ya ceşê digirin. Ekser nayên hezkirin û gelek ferq ketiye nava civaka êzdî û hikûmeta Iraqê de. Lazim e hikûmeta Iraqê vê yekê neke, lazim e şervanên me berdin. Em bi rehetî dibêjin, ne bila bêjin yanî hewa tên ber derê me ya nizam çi dikin. Bila hikûmeta Iraqê ji her tiştî re hadir bê. Hega em çi jî bikin em ê her pênc şervanên xwe ji destê wan derxin û serkeftin ji we re. Navê min Semîre Şingalî ye. Em jî li vê derê tevlî vê daxuyaniyê bûn ji ber her pênc şervanê YBŞ'ê ku niha Iraqê girtîne. Em dixwazin yanî bi demekî nêzîk wan berdin yanî ew tişt kêr nayê nêvbeyna Êzdiya û Iraqê de ji bedala heke Mesen Şingal çêkin ji bedel heke tiştnî qenc yanekî wan DAIŞ'a îdam kin. Mesen tên şervanên YBŞ'ê wê dike şerê DAIŞ kirî wan digirin. Yanî ev tişt gelek tiştekî xelet e. Em dixwazin em yanî ji dewletê dixwazin ku vî tiştî bi me re neke. Yanî em însanê herî zêde şerê DAIŞ Li ber DAIŞ sekinî ew şervanê YBŞ'ê bûn û li wî demî de YBŞ'ê ava bû yanî YBŞ'ê jî hemû zarokê Êzdiyan e nuha dibêjin tîrorist nizam çê çima wan DAIŞ'a naçin îdam nakin yanî ev tiştekî gelekê xelet e em vê dixwazin em ji bo vê tevlî daxuyaniyê bûyne û em naxwazin wisa zêde dirêj bikin û bêjin ha wele Êzidî yan jî milet wê wê ji bîr bike mesen Çend dem kêşa û piştre em ê çin wan hukm kin û nizam çê gelek cara dixwazin van tiştan me re bikin lê hema Êzidî vî tiştî ji bîr nakin û heta yanî şervan ji destê wan dernekevin jî em ê ser linga bin. Niha dayikê her pênc şervana jî li Şingalê niha dest bi çalakiyê xwe kirîne rastî jî tiştekî gelekê mezin e wisa û em jî wek Êzidî yanî em jî hemû bi wan dayika re ne. Û em heta dawiyê jî wan dayika re heta nekî zarokê wan rizgar nebin em jî kê piştevaniyê wan bûn berxwedaniyê bi wan re.